Bînerên hêja her cihê ku hûn lê bin ev dem û hemû demên we baş. Ez tê vê carê hinekî ji dervey mijarên çêrok û serpêhatî û jiyana dengbêjan ez tê we bibim cihekî geştyarî. Bi rastî jî cihekî gelek xweş e. Ev cihê ku hûn li paş min dibîne şikefta Ênîşkê dibêje. Temenê wê em bêjin dîroka wê zivire berê 6000 salan. Gelek serpêhatî û çêrokên li vê ser vê şikeftê heye. Ez ê ji we re yek bi yek bêjin ka li gel min werin em biçin jor ve ka çi heye. Ev şikefte berê perestgehekê Zerdeştiyan bû an ku em bêjin nîşaneyekî yê Zerdeştiyan bû. Diyar e ku hindek nîşaneyên wê li vê şikeftê ve dîtine ji ber wê çendê her wisan di sala 1800 an de dibêje ev e wekî kogehekî weke ciheke cil û berg tê de diveşartin an ku kogehekî ya cil û berga bû. Bînerên hêja ev şikefta ku hûn dibînin ev e di sala 1972 de nexweşxaneya rehmetî Mela Mistefayê Barzanî bû. Em bêjin cihekî gelek stratejîk bû ji bo şoreşa Eylûl û Gulanê. Piştî sala 1975an em bêjin êdî ev şikefte hindekî din berfireh kirin, mezin kirin. Ji wê salê ta niha weke ciheke geştyariyê jî tête bikaranîn.